وەکە جارێنبەرێ دیسان پۆلیسی هێرشی وێ مەیدانێ کرد یەک و زێدەتری 20 ساڵانە دایکین شەمیە تێنباهاو و داخوازە ئەشکەرەکردنا کەس و کارên xwe yên windayî û yên bikujên wan nediyar dikin. Polîs nayê li hiç kesek bihête meydana ku dayikên şemiyê lê kum dibin. Wana bi têkildarî terûrê tawanbar dikin. Kesên piştgiriyê didin û heta hin dayikên şemiyê bixwe jî tên girtin. Yên din jî bi gaza çavan dişewitîne tên dûrxistin. Li gor komala mafên mirovan ya bingeha wê li Enqere dibêje, di navbera salên 1992 heta 1996 da 792 kes ji herêma Kurdan ji aliyê dewletê ve hatine kuştin yan winda kirin. û gelek kesên kuştî û winda hê jî nehatine rêportkirin. Nihat Aydogan, mêrê min berî 24 salan li gundekê Mêrdînê ji mala me ew derxist bûn û bir bûn. Gelek kesin li vir ew jî wekî min in, ez nebitinê me. Bi hezaran kesin wekî min çaverê windayiyên xwe ne. Weke grupa mafê mirovan dibêje, kesên ku bejdariya civînên razî dikin piraniya wan kesên qurbaniyên şerê qirêjin yê ku hêzên ewlekariya dewleta Türk dijî çekdarên Kurd daye destpêkirin. Berî 22 salan hêzên ewlekariyê babê Tayyip Canan bir bû û heta niha nediyar e. Oturmamızın nedeni şudur. Arman civê rûniştina me ew e ku kesek din neyê windakirin. Bavê min windaye lê bila ne bavek, birayek, dayîkek û heskiriyek yan jî zarokek bibe qurbaniya windayiyên faelên wan nediyar. Wan em îro ji rûniştinê qedexe kirin lê em ê şemiya bê dîsa bên vir. Dema Erdogan salên 2003 heta 2014 serokê hikûmetê bû, sûz da bû dayikên şemiyê ku ew pirsa qurbaniyên wan lê kulîn bike û rastiyê diyar bike. Lê niha desalat rêna da heta ku dayikên aştiyê bihên bahav. Zorla kaybedilen birçok ailenin... Ez parêzerê gelek malbatên kesên wan yên fail nediyar bûm. Ez baş hez bê wê êşê dikem. Çi dimahînînin ji bo miriyên ku behiya wan qed nehatiye danan. Heta ku hestîkên winda nehê nedîtin, ev meydan cihê kombûna malbatan e. Nehêştina kombûnan li vêrê qed nayê qebûlkirin û ev bêrehmiyek mezin e. Piştî derbazbûna 700 heftiyan ji çalakiyên dayikên şemiyê, ew ji her wextî pitir dûrî wê yekê bûne ku tiştekî ji çarenivîsa windayiyên xwe bizanin. Dibe ku zêdetir ew nêzîkî daxistina dosyayên windayiyan bûne.